Ana dora me yekî mîkrobîk salxinê ye. Di hundirê zaroka de di bela bîye, di pîre de daha zêde ye. Viya mîkrobkî no nine aslında. Vana em berê de zanin. Pekî viya du sal berê, sê sal berê tune bû ana çima heye? Du sal, sê sal berê me maske taxmiş dikir, maske hebû. Em neçin hundirê ciyê qelebalix em neçûn wira. Ji bo navî bela nedibû, kêm dibû. Sadece Covid hebû, başka tişkî jî tune bû. Lê belê ana çawa ku em vê em mêze dikin, vîrusê berê tîsa no tîsa hatin. Çawa grîpe heye, nezle heye, HMPV heye, varyant Covid ê no hene, belkî Eris, belkî yê êdinê hene. Feqet van mîkroba ana ka bela dibe, çunke em maske taxmîş nakin, em diçin cihê qelebalix ji bo navî bela dibe. Van vîrusa aslında vîrusê no ninin, vîrusê berê ne. Feqet em xwe muhafeze nakin ji bona wî jî anaka zêde bîye. Ger em xwe muhafeze bikin, 65 salî zêde zaroka rîska wan daha zêde ye, vîrusa ana vana tesîra wan daha zêde çêdibe. Dora şeş hefte ya jî heşt hefte yanî du meh dewam dike, kuxuk derbas nabe, di yîkiya de zikê wan dêşê, emel çêdibe, sînga wan dêşê, xîzîniya wan çêdibe lê berê vana vîrusê ber no ninin yanî etkenkî no nine, mîna Covidê, mîna êdinê nine. Vana vîrusê berê dîsa derketin ortê, zivistan e, vana normal in, ger em xwe muhafaze bikin. Tedawiya vana tune. Çawa? Antîvîral tedawî tesîra wan kêm e. Ji bo navî em dibêjin tedawiya vana xwe muhafaze bikin. Kronîk nexweşiya we heye. Şekirê we heye em dibêjin. Em dibêjin tansiyona we heye, bronşektaziya we heye, bronşîta we heye, astima we heye, neçinin dirê qelebalixê. Jûra yekî dûr bimînin. Mecbûr hûn herin se, em bêjin mecbûr e ku gere tu herî banqeyê, tu herî tapûyê, wê çaxê gere tu maske bigirî awatî herî wira. Zarok jî nexweş ketin em bêjin, neçin, neşinin mektebê. Heta heftekî neçin, neçin, bi gere neçin. Çunkî vî zarokî çawa ku çû çawa ku çû mektebê, nexweşkî dibe deh nexweş. Ji bo navî heftekê xwe muhefaze bikin. Van nexweş çawa ku hatin laşê wan pir naşewite em bêjin. Agir em bêjin 38.2 kêm e, em antîbiyotîk nadin. Dibin herin malê îstirahet bikin, îşte porteqal e, mandalîna ye, narencî ye turî, C vîtamînî bigirin. Li malê heftekî dernekevin, îstirahet bikin bes e. Lê belê çawa ku laşê wan pir dişewite, agir 38.2 zêde ya jî 38 zêde bes e, wê çaxê em antîbiyotîk didin. Di antîbiyotîkê de jî heqeten em pir yanişî dikin. Zarok em dibêjin heft salî ye, laşê wî dişewite, em bêjin 37.2 ye. Dîrek dê û bav antîbiyotîk didin viya pir yanliş e. Antîbiyotîk tesîra wan li ser vîrusa tune. Tedawiya vîrusa tune. Tedawiya vîrusa ger em xwe muhefaze bikin başka tişkî îcab nake. Vana ew ê çawa bikin? Heftekî ew ê li malê îstirahet bikin, dernekevin derva, ew ê bol bol avê vexwin, ew qas e. Başka tişkî tedawiya wî tune. Lê belê em bêjin xwedê neke pençeşîra wî ye, viya kanser e. Ê wê çaxê çawa ku viya dikeve nexweşiya wî daha giran derbas dibe. Lê belê viya nexweşikî din ê nexweşikî no çênake.